Li gorî navendên pejirandî yên hemû herêmên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê, îro danê sibehê nivîsgeha dirav û dayînan a Qamişlo dest bi dayîna pereyên fatoreyên berhemên çandiniyê kir. Nivîsgeha dirav û dayînan da zanîn ku proseya xerckirina nirxê fatoreyên genim dê li gorî rêza navên dabînkerên berhema genim ji navendên kirînê re be. Ev jî nîşan dide ku dayîna pereyên fatoreyan dê li ser çend pêvajoyan were dayîn. Rêveberê Nivîsgeha Dirav û Dayînan a Kantona Cizîrê Rênas Hemû ji Rojava TV re axivî û rêva çûna xerckirina nirxê fatoreyan aşkere kir. Fatirê mûsim kirin ê sala 24 a di li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê di 40 milê Cezîrê bi 40 milê Firat bi. Li milê Cezîrê me sê beşvekirinê sê merkezvekirinê ya Dêrikê û ya Qamişlo û ya Hesekê. Milê Firatê beşê me nî ê wê dekê ni firoê me wê dekê ni ê Dêra Zorê ni Tebqa ni Kobanê Minbici û a Reqa me vekiride. Teb'an fature tê teslîmkirin bi mûcibê tewrîdatê ê ji mertên şirketa Tetwîr. Dema tewrîdat ji mer tê em jî konferans dikin bi mûcibê çi kesî re kirî bar Sewam'ê de ê ewel yek bar kiriyê em navê wî e'lan dikin tê de. Bi şeklekî fermî em e'lan dikin jî kê her heftîkê ser Ser mecmûa min î a Facebookê jî kê çi kesê fatorê wan hatine ji bo bê stîlan bikin. Teb'an fatore tê teslîmkirin bi mûcibê meblexa dolar. Meblexa dolar em teslîmê wan dikin. Li vê dekê çi heyî firoqatê dolar hene. 90 dolar, 95 dolar, 85 dolar vana firoqat ba me tune ye ji ber inu emla dolar e. Em li vê dekê perê Sûrî em teslîmê wan dikin. Ew jî kê bi mûcibê se'ra a es'ar a neşirê serfê derdikeve. Cotkarê bi navê Elî Eyûb Îbrahîm jî spasiya Rêveberiya Xweser kir û destnîşan kir ku tevî astengiyên ku cotkar tê re derbas bûne, lê mewsim bi awayekî baş derbas bû. Ji bo mewsimê 2024 îsal piçkî astengî hebûn ji milet re jî û ji rêveberiyê re jî. Yanî gorî barana û gorî cewê îsal Tewequatê întacê ne weke hev derketin. Û milet yanî piçkî piçkî pê êşan û genim rastî jî si'ir jî daxistin. Hevala si'ir jî daxistin. Dîsa em spasiya rêveberiyê dikin. Yanî ew karê xwe zanin. Ji bo me ke û pirsgirêkê îsal hinek pirsgirêkê seyara hebûn, pirsgirêkê stîlama genim hebûn. Ew jî gorî gorî îmkaniyatî hevala bûn yanî. Rastî jî spas em spasiya wan dikin saeta wan xweş. Piştî çînîna mewsimê, Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê nirxê her kîloyek genim bi 31 sentên Amerîkî diyar kiribû. Piştî aşkerakirina nirx, rêveberiyê hemû depoyên li herêmê paqij û çaksaz kirin û dest bi wergirtina genim ji cotkaran kir.